Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro delgelve me. Hilbijartinên 24 Hezîranê yên Tirkiye sîstemek nû ya deshilatî anî. Roja duşemiyê Serokkomarê Tirkiye dê yekem hikûmeta serokkomariyê rabigihîne û wekî diyarkirî dê wezîr neş partiyan bin. Partiya Demokrasiya Gelan bendaş sedî deh derbas kir û carek din dê cihê xwe Parlamentoya Tirkiyeyê de bigire. Heman demê dengên Xwelbakurê Kurdistanê kêm kirin lê li Rojavayê Tirkiyeyê zêde kirin. Niha balaraya giştî li ser vê ekê ye. Kargeriya Parlamentoyê Tirkiyeyê dê çi be? Opozisyon dê çalakiyên çawa li dar bike. Rola HDP di Parlamentoya Tirkiye û di nav opozisyonê de dê çi be? Amadeyên HDP ji bo hilbijartina herêmî çi ne? Sedemên kêmkirina dengên HDP li Bakurê Kurdistanê peywendiyên HDP ligel çepgiriyên Tirk û partiyên Kurdistanî dê de çi rayê dibin? Van pirsên germ ên rojevê em dê li gel parlamenterê HDP'yê Diyarbekirê İmam Taşçıer stüdyoya me ya Ankara'yê bigirin dest û binirxînin. Silav kek İmam destpêkê de pîrozbahî ji bo hilbijartina wê carek dinya parlamentoyê hate ragihandin îro biryarnameya rakirina rewşa awarte dê were ragihandin. Nirxandina we li ser vê yekê dixwazim bizanibim. Gelo kargeriya wê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çi dibe niha gava rewşa awarte dê were rakir? Silav, spas dikim, êvar baş, gelê temaşevanên hêja. Ez karim ewa bêjin ji bo rewşa awarte. Rewşa awarte wextê ku nû gotin 2016 de wa 2 salî wî xelas bû. Di nava 2 sala got nava 3 meha heta 6 meha em ê rakin. Lê 2 sal berdewam bû. Ew qanûnê ku derketin ê rewşa awarte de tamam dîsa berdewam in û niyeta wan heye hinek qanûnê din jî îro derxin û belkî sibê bi weşandina wî çêbive. Di wan qanûna de ji demokrasiyê tu tişkî tune ye ew ê pir dûrê demokrasiyê be. Yani rewşa awarte weka şekil dibe ku rabe lê rewşa awarte berbattir ew ê pêvajokî berdewam bibe. Ev ê pêvajoyê de demokrasî û mafê mirova ew ê tinebe wisa xwanê dike lê dîsa jî erêniye ku rewşa awarte rabûna wê. Yani bi rewşa awarte welatekî nikare bê îdarekirin eveya fehm kirin. Demokrasî jî tunebe welat nayê îdarekirin. Ew ê jî wisa bawer me ew fehm bikin. Çünkü yani bazirganê tamamê dünyayê û tamamê cîhanê bi dewleta re diyalogê wan demokrasiyê zêdetir dixwazin ku yek şexsekî welatekî îdare bike zahmet e. Çixwe em ketin sîstemeka nû. Ez dixwazim werme ser wê pirsê keke İmam. Belê yekem hikûmeta serokkomariyê dê roja duşemiyê were ragihandin. Ev guherîna bingehîn dê çi bandorê li sîstema Tirkiye bike û li proseya demokrasiyê li Tirkiye? Belê yani midisem got pêvajoyê de me vê baş bibînin lê sîstema ku tînin li dunyayê mînakî wî li dewletê pêşketî tune ye. Li kurê heye em karin bêjin li Asyaya navîn weka Qirgizîstan, weka Azerbaycan, weka Türkmenistan li wana belkî mînakî wî hebe. Yani ne weka Rusya'ya, ne weka Amerika'ya, ne weka bêjin Fransa'ya ev sîstema wan e serokatiyê. Divir de tamamê hêz ew ê bikevin bin emrê dibe serokkomar. Ew serokkomar dibe ku îro niyeta wî baş be ê îro zane be. Lê ev sîstemeke sibê ew yekî din were ew ê çawa vêya îdare bike. Çünkü divir de
di serokkomar tamamê hêz pêvetên girêdan weka hêzê Ewlewiyê weka hêzê dadgê yanî çi hêz hene tev di şexsekî tê pêve girêdan di vî hawayê de wextê ku şexsekî welatekî îdare bike zahmet e ku bêjin ew kî wî tinebe hêzê dinê cuda cuda ku hevdû baş çawa bêjin ew nekin kontrol neke zahmet e bêjin dadgeh pêve bêgirêdan hakim em bêjin pêve bêgirêdan yanî bêjin hêzê weka çapemenî şaxsek bêgirêdan tev di cîkî vê wan hêza top bibin li gora min ew problem ew ê pêşerojê derê lê ev jî ew ê çawa bibe xwe roya duşenê wê ev sîstem bê eşkere kirin divir de wezîr ew ê hinek kar bigirin Kek îmam kek îmam nihalê Tirkiye belê nihalê Tirkiye diyare ku aloziyên aborî alozît peywendiyên dervede aloziyên demokrasiyê tên jiyandin encamên hilbijartinên 24 Hezîranê got li Tirkiyeyê de wisa hatine pêşkeşkirin ku ev sîstema nû dê bikaribe çareseriyekê ji ware bibîne. Gelo weke HDP hûn çawa dinirxînin. Ev sîstema nû serokkomar bi gelek bandorî bi gelek mafên got ketine destê wî de dê bikaribe van aloziyên got Tirkiye niha ji nav derbas dibe çareser bike. Partiya AK Parti AKP û Erdoğan bi serokê Birêz Erdoğan 16 sale dewleta Tirkiye hikûmeta Tirkiye îdare dike. Yani van salê paşî hêzî wî zêdetir jî xurt bûbûn. Bi van hêzê xwe ew ê çi bêguhartin yani hêzî wî hebû. Li gora me, li gora HDP çiqa diçe berb xerabûnê diçe alî aboriyê de. Ev çi xera dibe faiz herî zêde bûn. û döwîz weka dolar dîsa nayê seknandin herî zêde dibe. Enflasyon ji 15 salan vir de a herî bilind vê mehê çêbû û jîro pêşî wisa xwanet dike ew ê berdewam be. Yani ev sîstema nû tişkî nû nayne ji Tirkiye re. Yani ev xwe partî û ev hikûmet 16 sala serî de çi kiribe jîro pêşî jî ê wî bike. Ez bawer nakim da alî aboriyê de ya jî alî demokrasiyê de ew ê tişkî nû were û vanêhanê ew ê xebatekî nû bikin. Em dibêjin rokî belê demokrasî pêwîst e, demokrasî lazim e. Ev 3 salê paşî belek demokrasiyê pir dûrketiye li gora me ev wekine bû yerê ku nû çêbû ji alî aboriyê de û ji alî Awropa û di dewletê dunyayê êdin de têkiliya Tirkiye re xera bû ev e. Kek îmam niha hin şirovevan jî vê yekê diyar dikin dibêjin ku ev sîstema nû efektîvtir dikarê kar bike ji ber ku sîstema berê heyî sîstemekî bürokratîk bûye sîstemekî tevlîhev bûye gava got di parlamentoyê de nikarî bûne hikûmetekê pêk bînin pêwîstî bi koalîsyonê hebûye gava koalîsyon pêk nehatiye rewşa welat di arliyê aborî siyasî de ber bi aloziyan veçûye ev sîstema nû efektîvtir e heta dibêjin ku di çerçeveya pirsa Kurd de jî zûtir dikarê biryar bêgirtin. Di vê çerçeveyê de tê çi bibêjî? Yani weka min got 16 sal îxtidarekî û bi serê xwe li îxtidarê bû ev hikûmeta AK Parti û Erdoğan ya serokkomar bûn ya serokvezîr bû. Ji xwe kar berdewam bû. Yani ez bawer nakim ev ya ve efektif zêde. Çünkü berê rast e
برای 20 سال 30 سال 35 سال 40 سال برای لترکی حکومت آواکرن زحمت بو پروان کوالیسیون هبون اوان کوالیسیون امزانن جانا به مها حکومت نکارو به آواکرن لی حکومتا وگا سیده 16 ساله هیه جبر ویا yani dibek sisteme evci serok komari les serok komariya yani serokati dibêjin serok komariya Türkiye ne vaka serok komariye em bêjim go vaka minak da Amerikaya ya ji devleta dineye ew çawa ve birastî em jî merak dikin çünkü kek İmam Nuha ger mirov li wêneyê parlamentoya Türkiye temaşe bikin. Ger mirov li wêneyê parlamentoya Türkiye temaşe bikin Nuha rastgir aliyên bihêzin yani AK Parti'ye, MHP'ye, İyi Parti'ye li aliyê dî HDP û CHP tenê dimênin weke aliyên opozisyonê guxiyat kin. HDP û CHP di wêneyekî wisa de, di tabloyekî wisa de parlamentoyê de dê opozisyonekî çawa efektivtir, bi bandortir bikaribin pêk bînin. yani em bêjin 3 sale ecî di parlamentoyê deme pêşer okêde van 3 salê paşî dîsa van partiya hebûn AKP û MHP hebû îro jî İYİ Partî zêde bû bi ser ve piranî bi AK Partiya re bû wextê piranî pê re bû bi rastî demokrasî di nava opozisyonê û em bêjin hikûmetê de çê nedibû weka piranî wan re bû wan çi digot dîsa bi awan dihate kirin îro jî wisa wê xwaneye ku di parlamentoyê de çünkü hêza parlamentoyê jî a meclisê pir kêm biye hêza parlamentoyê weka berê jî tune hikûmeta îro tê avakirin ji dervayî parlamentoyê bê avakirin û te hesabekî zêde nade parlamentoyê û ji xînî wî ya hêza serokkomar kare parlamentoyê bypass bike ew hêz jî heye yani jî îro pêştir parlamento ew ê çawa bişuxule qanûna ew ê çawa derxe bi rastî ew jî bi serokkomar re girêdayê ew çi bêje wê ew çêbive HDP û CHP ew li derva bimîne yani sistemekî weka parlamenterî xwe radbej holê sistema serokatiyê tê ji alî serokatiyê hikûmetê çi qanûn werin ew ê parlamento ta minaqaşe belkî hindik bike lê ew jî ew ê bi ser keve ji ber vîya opozisyonê weka CHP û HDP ew ê xebata xwe berdewam bike lê dîsa jî hikûmet çi bixwaze qanûn ê wan qanûna derxe. Birêsta şer em derbasî hin pirsênmeyî girêdayî Partiya Demokrasiya Gelan HDP û Bakurê Kurdistanê pirsa Kurd li Tirkiyeyê bibin. Hin dîtin hene ku dikarê pêvajoyek çareseriyê ya nû bi mekanîzmeyek nû birêve biçe. Di vî warî de hin sinyalên ku derketine hene wekî HDP tu agahdariyên di vê çerçeveyê de we wergirtî heye ku. Yani wekî ku pêvajek henû dest pê bike vêga tuşkî li holê tune ye lê em vêya zanin bi vî hawayî nameşe yani piskirêka Kurd heta çareser nebe li Kurdistana Bakur li Tirkiyê demokrasî nayê Tirkiyê ev yanê temamê gelê Türk jî zane ev ya karsazê Türka jî zanin di karsazê Türka de herî a girîng Tusiyat heye yani ev Tusiyat serokê ve hevserokê Erol Birecik birasî temamê karsazê em bêjin Tirkî temsiyetekî bûyîreye ew jî got rokî berî rokî ev rewşa awar te gele rabe û gel rokî be rokî piskirêka Kurd gereke birêkî demokrasiyê çareser bibe lê wextê vêya got salek berê bû serokkomar Erdoğan ev yanê ew çax qebûl nekir yani temamê karsazê Tirkî
و ام بجن ای دموکراسی دخوازن ترکیه HDP جی وان پارتی شخصیت دنیجی روکی بی روکی دخوازن پرسا کرد چاره سر ولی حتی وگا سینیاله کی کش بو خاطره وی گاو بین آویتن ما ندی بله. و وقتی ام لپارلمنته اق پارتی جی دنیرن ایکو نو هاتنه هر بجارتن دوانا ده جی ایکو دوی کاری ده بجبه ده خباته وان هی او جی تننه لی کک امام د مدیا ترکیه ده هر وها پیسپورین د وی بابتی ده ایگو نرخاندن آدکن د بیجن کو پیواجویا چاره سریه یا بری جبر گو پک کره هات بری و برن بسر نکت نها گر حکومت مکانیزم کنو مثلا آلیین دن این جواتی ای کردره پیوندی دینی پیواجوی کی بواره بری و بدکاری باشتر بری و بچه یعنی دیتنه کی وساجی پیشکشت کن وک هدف و بیرو رایا و چبی نرخاندنا و چبی جبوی دیتنه کی وساگوش در و پکک با آلیین دن این جواتی این کردره پیوندی بیدن yani Armanca me eve psikolojika Kürt çareser ve o demokrasi vere Türkiye ev ya Armanca tamamı gele Kürde aşiti xwaze rewşen biraye demokrataye em veyat xwazin lê muhatabe ku muhatabek bigere ku partî ki 6 milyon dengstin diye o temsiliyeta gel pere muhatab gere ew be a bi xud xwaze hinek kanuna derxe o bi xud xwaze tişkî bîne bira kerem ke bîne kes destê wê negirtiye yani em bêjin wan rewşen bîra wanet spor dibêjin em jî wan taqîb dikin lê heta vêga ji bo Kurda ji bo demokrasiyê ji bo piskêleka çaresera piskêleka Kürt çi aniye ku HDP ya jî em bêjin partiyên hem berderketine yani ku bîne projekî çê bibe biraz ji ger re eşkere bike wextê eşkere jî bike ku muhatap bixwaze muhatap da alî HDP'ye ha muhatap nexwaze bêje ez ê bixwe van kanûna van ew ser çava yani muhatabekî dinê ku ew bi xwe çê bike kîne em jî wan merak dikin çünkü em Kurdistanê dijîn li Kurdistanê de tamamê gel dibêje piskêleka Kürt ji bo çareserbûna wî em tev alîkarin gav bên avê gavê demokrasiyê bên avêtin em tev alîkarin saziyê sivîl wisa dibêjin saziyê karsaza wisa dibêjin weka baro em bêjin wisa dibêje yani şixînî vana muhatap ew ê çawa çê bikin kîne em nizan بله که کیم هر وها ایرو بخواه سرکومار اردوغان ده گوتاره که خود دست نشان کرد کو HDP به آلیکاریا CHP کت پارلمنتوی ده هر وها لیسته HDP جیج آلی PKK و هاتنه فرموله کرن برسوا و جوی وان گوتنین سرکومار اردوغان را چیه؟ yani wîbte nabêje dibe İYİ Partî jî weka ku bi CHP re û HDP hedû pêhevreket wan xistine parlamentoyê û weka ku dibêjî dibêjin vana terorîstin wan xistine îro berdevke CHP jî got yani 6 milyon terorîst ku hebe li Tirkiyê yani Türkirî tıçma devletî yani vakat tamamı Kürda 6 milyon denk dane 6 milyon te dezi 10 milyon Kürt ku denk dane HDP yani vaka deru dora wan tava çevkin vana teb hevre ku terörist bin tıçma devleti ewi pirse berdevke CHP persi emniyet persin yani HDP برای دموکراسی نه ایسال نوتی و حتی ویگا دخوازه که پارلمنتوی ده جیستندیه و که پارلمنتری برای دموکراتیک بکارانیه دریا دموکراتی وقتی بکار بینه تمام هیز دولت جیزانن و
Erdoğan jî weka serokkomar jî zanin û herkes zanin ev sistem çawa dimeşe zanin yani sistema AK Parti'ye çawa ku hilbijêre parlamenterê xwe ya jî a CHP çawa hilbijêre HDP jî wisa yani parlamentê xwe hilbijêre û ketine hilbijartinê ji vîya zêdetir tişkî hebe ew dewletir gerem bide heleb bikin. Kekê îmamdiraya giştiya Kurd de ev babetê axaftin HDP dengên xwe li Bakurê Kurdistanê kêm kirin. Li Tirkiyeyê zêde kirin. Gelo ev yek diyardeyek bû ku HDP niha zêdetir partiyekî Tirkiyeyê ye. Yani em karin veya wiha bêjin rast e li Kurdistanê li hejda bajarê Kurdistanê dengê HDP li gora hilbijartinak berê kêm bû rast e vêya lê ev bandora li ser gel ku li ser gelê Kurdistanê bandorekî cuda heye yani em bêjin şaredarî qayyum avêtiye serê tamamê karkir ji kar derxistiye ji ser sosyal medyayê weka Facebookê, Twitterê yek yani axaftinek kiribe wan girtiye bin çav bi hezaran bi hezaran Kurda ji kar avêtiye wan birçî jîtiye kar yani bandorekî pir zêde li ser Kurdistanê van bajarê Kurdistanê heye. Dîsa jî li gora vî bandorî ji sedî tamamê bajara sedî pêncî derbas kiriye û dengekî dîsa jî pir baş tendiye. Ê alî Tirkiyê ku deng dane HDP ew jî Kurdin bi rastî ve ne CHP yani tamam HDP Partika Türkiye'ye tamamı Türkiye'ye tamamı Türkiye dixwaze piskireke tamamı Türkiye meşgul bive yani çawa li Kurdistana Bakur piskireka gelê Kurd hebe li alî Türkiye piskireka gelê Türkiye'ye piskireka demokrasiyeye piskireka ola heye veka Alevi veka Sunni piskireka demokrata rewşenbîra heye prewan di zîndana dene yani bi hed tamamî re alaqadar dibe dengê ku ji Türkiye alî Türkistan dibe jî ê ku bela vî hawayê deng stendiye Kekî me her wiha niha di prosesa hilbijartinê de di prosesa hilbijartinê de di navbeyna HDP û tifaka hilbijartinê ya Kurdistanî de hîsek çêbûdiraya giştî de ku wê tifaqek hevpeymaniyek di navbeyna HDP û tifaka hilbijartina Kurdistanî de pêk were heta hevseroka HDP Pervîn Buldan di axaftineka xwe rojnamegerî de destnîşan kir ku ew daxwazên ku tifaka Kurdistanî anîne ji xwe weke HDP ew naerênî dibînin û wekî ku ev ê prosesê dest pê kir. Lê ew hevpeymanî pêk nehat. Niha hin alî di wê baweriyê de ne ku kêmkirina dengên HDP yek ji bandorê wan jî ev e. û gelo bersiva we ji pêkneanîna wê hevpeymaniyê re çi bûn birêz taşyer? Yani wek tê zanin di tamamê wê pêvajoyê de ez ser navê HDP yek jî ez hebûm komisyonê de bûm cî dîstin dibû yani ev em karin wiha bêjin tamamê HDP jî û wan partiyê me Kurdistanê jî tiştê ku gotin weka siyasî problem jê tune bû û weka ku cenabê wê jî got Pervîn Buldan jî hem de ew kê de axaftina xwe de got û him jî li Amedê weka ewka hilbijartinê a Kurdistana HDP yani beyannama hilbijartinê HDP a Kurdistanê di wî de jî anî ziman ji ber wan daxwazê hed û alî problem tune bû lê em karin ew wiha bêjin Partiyê Kurdistanî û HDP weka dûrî hev di zû de ketire ne ji îro de 40 sale weka siyasetê bi hev re tifaqekî çê nebiye ev tifaq hên nû bû li gora min pir bi serketî bû ev gavê ku hatin avêtin di pêşerojê de ew ê berdewam bin ev tifaqa milletê Kurd bi rastî gerek tifaqa yekîtî be
ku yekîtiya miletê Kurd, yekîtiya netewî miletê Kurd ava bibe, weka hilbijartinê heremî be, hilbijartinê parlamentoyê be, ew ê di nav de ji xwe bi xwe çareser bibe. Armanc ev e ku tifaka netewê Kurd ku Belê. bê avêtin, ew jî ev hevdîtin û çûnû hevdin ba hevdûn li gora min serketî bû. Belê spas Brêz İmam Saşer, Parlamenterê Partiya Demokrasiya Gelan HDP ku ji stûdyamayê Ankarayê tûlgelme. Ez ê spas dikim, dem baş. Temaşevanên hêşam hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dîna basî roj her şad.